Zêdetir ji 20 salan e hawlatiyekê nahiya Şêladizê karê xwedankirina mêşên hingivînî diket û rojane sexbêriya mêşan diket ji ber ku bi tenê dahatê wî el ser vî karî ye. Li sala 1995 ez dest karê mêşevaniyê dikem. Destpêkê meşkê me ku dest pê dikir ne wekî ku jiyana xwe pê dabîn kin hem wekî hiwayet. Heta sala 2000 sala 2000 me hezir tindê da kir ku ez keme proje û berfireh kem û îtîmada xwe bideme ser û me dest pê kir û me berfireh kir. Heta 2008 jî teqrîben ez şîn bêjim 50 salî îtîmada min ser mêşa bû. Gel hindeyê şolê dîtir. Beş 2008 hêve îtîmada min hema hemî ser mêşan e û ez jiyana xwe mêşa dabîn dikim. Ji ber ku vî karî şarezayî pêdivêt li cihên cuda cuda ev mêşe dihêne xwedankirin û çavdêriyeka baş lê dihête kirin. Wesanî ne wextê wekî xelkekê berîn ket got hema şolê mêşe hema dê mêşa beyê daniye ciheke hema ew xwedî jîn hema bes girtina şilxane û birîna hingivînî nexêl. Mirov divêt şol ser biketin ew jî wekî her şolekê te zehmet pê divêtin vê mirov rojane wekî şivanekê bîtin mirov nav mêşê xwe da bizanîtin ka her mêşekê ka çi divêtin bo dabîn ketin. Şolê wa jî teqrîben eşên bêjim werzî ye yanî hindek werzî tey vê mirov gelek şol tê da biketin hindek jî tey wekî zistanê şolê wasta tê danîne piştî mirov nixêvîtin. Biharê hînê şilxa berî mêj dest şilxa biketin vê mirov xwe berhev ketin çêkirina îtara û dabînkirina şemoy û sindoqa û tiştê xwe vê dabîn ketin. Ji bilî ku gelek heza hawlatiyên navxwe li ser vî hingivînê heye, salane rêjeyeka zor bo dervey welatî dihête hinartin. Ev hawlatiye diyar diket ku ew bi tenê bi vî karî ve mijîl e da ku bişêt bi başî karê xwe ev rêve bibet. Dildar Arif Kurdsat News li nahiya Şêladizê.